Silav roj baş, hevanno, hêvîdarim herkes baş e. Îro dixwazim derbarê hin nûçiyan de agahiyan bidim we. Sirri Sûriya önder giran nexweş e, rewşa wî hêjî ne baş nebiye. Îro doktorê wî axivî dibêje ne tenê di dil de her wiha di mêjî de jî hin pirsgirêk derketine. Tedaviya wî dewam dike. Pir hindik hêviya me heye dibêje. Hêviya me heye ama pir kêm. Dî rewşa wî ber bi ku derê ve diçe. Ez bawer dikim dilî wî zerarekî pir mezin dîtiye û bandor li mêjî jî kiriye. Av tê de kombiye yani ödem. Ez ê bixwînim. Ez ê hemiye ji we re bixwînim. Nûçeyên ku Mahmudê kirine hevanno. Dem Partiye îro li ser rewşa tenduristî ya Sirri Sûriyê önder daxuyaniyekê belav kir. Dem Partiye diyar kir ku çareseriya doktora ya önder li nexweşxanê berdewam e. Rewşa wî hîn wekî xwe ye. Metirsiya li ser jiyana wî dewam dike. Yani ber bi başiyê ve naçe, stabîl e, ciyê xwe de sêkêniye. Ne baş dibe ne xira dibe. Hêjî çavê xwe ve nekiriye. Dem Partiye ra gihand ku serdanên ji bo endama heyeta İmraliye li nexweşxanê jî didomin. Tabii ev ne mühim e. Yani insan tên diçin ama haya wî tune. Mühim tenduristiya wî ye, ne serdanin. Di vê naberê de doktorê Sirri Sûriya önder dibêje pir kêm be jî hêviya me heye. Tabii wisa dibêje. Di mêjî de ödem kombiye. Yani av hem di bedena wî de kom dibe hem di mêjî wî de. û gelekî dirêj di Ajansa Mezopotamyê de behsa rewşa tenduristiyê wî dike ama hêvî pir nemezin e. Em jî hêvî dikin ber bi başiyê ve biçe. Salih Filîzcan mala te ava ji te re jî silav rêz. Abdulqadir Yantar, Rojava, Amed, Esat Erkan mala we ava her hebin. Wala dünya wisa ye. Merov îro hene sibê tune ne. Heyeta Partiya Gelan ya Wekevî û Demokrasiyê Dem Partiye di çarçoveya pêvajoyan nû ya çareseriyê de îro bi Wezîrê Dadiyê Tirkiyê Yilmaz Tunç re civiya bû. Di heyeta Dem Partiyê de ji ber ku Sirri Sûriyê önder nexweş bû, kesê din tê de cihîkirtin. Kî bûn ev? Serokê Koma Dem Partiyê Gulistan Kiliçkoçî, Sezai Temelî, alîkarê hevserokê berpirsê Komîsyona Mafê Mirovan Öztürk Türkdoğan tê de hebûn. Gulistan Kiliçkoçî li ser naveroka civînê ji medya Tirkiye re axivî dibêje divê Abdullah Öcalan karibe bi rewşenbîr, siyasetmedar, nivîskar bi rojnamegeran re hevdîtinan pêk bîne, tenê pêwendiya bi heyeta İmralî re nayê qebûlkirin dibêje Koçît. Wekî din çi dibêje? Bal dikişîne ser helwesta hikûmetê ya li ser danîna çekan. Dibêje derfet û îmkanê me ya rawestandinê û dema me nîne. Em barê canên mirovan li ser pişta xwe digerînin. Gulistan Kiliçkoçî li ser hevdîtina bi Yilmaz Tunç re dibêje ew li ser tecdîta li İmraliyê, li ser rewşa girtiyên nexweş, li ser guherîna qanûna têkoşîna terorê axivîne. Yani bi qasî ku tê behs kirin, eger qanûn werin ser rastkirin, bi qasî 60,000 girtî jê fayde dibînin di serî de girtiyên nexweş. Hemî serrastkirinên qanûnî ê çêbibin, hemî xeta yani kêmasiyên yan jî sûçên AKP ne. AKP heta niha bi siyaseta xwe astengîn wisa derxistin pêşiya siyasetê, aniha ji bo van astengiyan rake şantajê dike. Rakirina van astengiyan mîna tiştekî başî kiribe nîşan dide. Halbikî sûç e, yani tiştî ku AKP kiriye, mesela girtina ew qasa însanê nexweş sûç e. Hepiskirina 100,000 însanan sûç e. Yani ew qas însan ne sûç dar. İnsan ji ber beyankirina fikrê xwe nikare were girtin. Vana hemî sûç in. AKP ev sûç kirine, îro jî dibêje ez dikarim vana rakim van astengiyan û weke başiya xwe, weke lütuf nîşan dide. Yani qurnaziyekî wisa heye, divê merû baldar be.
Gulistan Kılıçkoçi tu ekidin dibêje pêwîst Abdullah Öcalan karibe behiyetên cuda re hevdîtina pêk bîne. Teqez kir ku rojeva wan ya di derbarê destûrê ya di derbarê şêwra bi hikûmetê re tune ye. Yani hinek kes dibêjin AKP, Dem Partî, MHP wê li hev rûnên wê destûrekê nû ya bingehîn çê bikin, rêya namzetiya Tayyip Erdogan vê bikin, dibêje tiştekî wisa bazariyekî wisa di rojeva me de tune ye. Şert û mercên bingehîn ên berdewamiya vê pêvajoyê başkirina şertên Rêzdar Öcalanê dibêje. Tenê tekîliya biheyeta İmraliyê re nayê qebûl kirin. Divê atmosferekî were afirandin ku Öcalan karibe biheyetên cuda re jî pêwendiyê dayîne, tekîliyê dayîne, hevû dibibîne. Bi taybetî Öcalan dixwaze bi rewşenbîran re, bi siyasetmedar, nivîskar, rojnamegeran re hevdîtina pêk bîne. Navê du kesan da ye Rêzdar Öcalan. Rojnamegerê Kurd tê de tune ne. Hasan Cemal dixwaze bibîne, Cengiz Çandar dixwaze bibîne, her duyan dixwaze bibîne. Tabii ew xîtabê civaka Tirkiye dikin. Ama rojnamegerên ku xîtabê civaka Kurd dikin, eger nikaribin biçin İmralî ev zehmet e yani. Çünkü dibe ev e, mesele ev e. Yani rojnamegerên ku karibin xîtabê civaka Kurd û Kurdistanê bikin, divê ê bi bandor tim di nava civaka me de hebin, insanên ku bêalîbûna xwe îspat kirine, insanê ku ji rojnamegeriya serbixwe de xwe îspat kiribin, ew bikaribin wisa bêalî biçin însanên weke Rêzdar Öcalan re hevdîtina pêk bînin û meselê bêalî bawekî objektif karibe ji raya giştî re eşkere bike ev mühîm e. Yani mirov bê ku bikeve nava meseleyên propagandayê. Pêdiviya me bi rojnamegerên bivîya wê heye hevanî. Îja aynî ji bo Tirkiye jî. İja Tirkiye şi ku gumana me heye. Serê me de tiştekî wisa çêbiya rojnamegerên Tirk tim alîgirê dewleta xwe ne. Herin bi Rêzdar Öcalan re hevdîtinê pêk bînin jî, derdorê cuda re bi hevdîtinê navnetî wî çê bikin jî, tim menfaetên dewleta xwe derdixin pêş mixabin. İja ême Kurda divê em hinek bikaribin îmajekî wisa nîşan bidin ku em jî li gorî meslek pîşeya rojnamegeriyê em bixebitin. Ew mühîm e. Yani exlaqê rojnamegeriyê mirov biparêze mühîm e. Çi ye exlaqê rojnamegeriyê? Hala esasî ew e mirov ji civakê re xizmetê bike. Alîgirê civakê be. Ne alîgirê partiyên siyasî, ne alîgirên îdeolojiya, alîgirê xelkê be, gel be. Çünkü pêşî mirov wan agadar bike ji rastiyan. Em bidomînin. Gotinekî we hebin bipirsin ji kerema xwe re ez li bendê me. Yani Rêzdar Öcalan xwestiya Hasan Cemal û Cengiz Çandar bibîne veya di hevdîtinê xwe yê bi Ömer Öcalan re jî anî bû ziman. Wezareta Parastinê ya Tirkiye ragihand ku ew rewşa radestkirina bendava tişrînê ya hikûmeta nû ya Sûriyê ji nêz ve dişopînin. Yani Wezareta Parastinê ya Tirkiye li bendê ye ku Rojavayê Kurdistanê bendava tişrînê teslîmê hikûmeta Colanî bike. Nizane ku ew xwas ket û emek dane. Ew xwast şehîdê me çêbûne li ser bendava tişrînê. Divê mirov ji wan re bibêje ku dewleta Tirkiye bi mehan êriş kir bi dronên xwe, bi balafirê xwe, bi wan çetên xwe. Hevalê me rojnameger şehîd bûn, însanên me, şanûgerên me, hunermendên me şehîd bûn li ser bendava tişrînê. Nekarîn bi dest bixin, îro dixwazin bi rêya hevdîtinan bi dest bixin. Tiştekî wisa tune ye. Hayat wisa hêsan. Yani em Kurd bendava tişrînê dewlemendiyên ser erdê, dewlemendiyên bin erdê, dewlemendiyên avê em wisa li ser tepsiyekî pêşkêşî hikûmeta Colanî nakin. Ez tiştekî dijî ji we re bêjim. Li derekî not bikin. Li Sûriyê hikûmeta rêveberiya xweser heye. A Colanî tune ye, HTŞ tune ye. Dünya êdî rêveberiya xweser nas dike, Rojavayê Kurdistanê nas dike, Mazlûm Ebdî nas dike, İlham Ehmed nas dike.
îro 25 Meyê he sibê Kongra Netewî pêkte Kongra Netewî ya Rojavayê Kurdistanê hemû partiyên siyasî li hev dicivin. Hêzên Navnetewî Rojavayê Kurdistanê nas dikin. Yani îdî navenda Sûriyê Rojavayê Kurdistanê ye, Şam tune ye. Yani ji Şamê bêtir Rojavayê Kurdistanê merkez e. Ji ber vê yekê kes ranabe bendava tişînê teslîmê çeteyan nake. Ew çete ne? Bikirinên xwe yên li Lasqiyê, bikirinên xwe komkujiyên xwe yên li dijî Elewiyan nîşan dan ku ew hêjî çete ne. Bi tayînkirina wan çeteyên girêdayên dewleta Tirkiye. Wezîfe dan wan, ewanîn ser kar. Ji ber vê yekê niha divê em hêviya xwe biparêzin, Rojavayê Kurdistanê niha biye dewlet. Dewleta Sûriyê Rojavayê Kurdistanê ye. Hûn ê bibînin. Ya em demekê dibêjin, hûn ê bibînin. Yani sistemên pergalên xwe ser, pergala federasyonê wê kêm bimîne li ber Rojavayê Kurdistanê. Wê kêm bimîne. Yani ji bo temamê Sûriyê anha hem de mesela wekheviya cinsî de jin û mêr, wekheviya milletên li herêmê de Elewî, Ermenî, Asurî, Kurd firq nake. De mesela zimanan de, de mesela perwerdeyê de, de mesela medeniyeta roja me ya îroyîn de me xwe îspat kiriye weke Kurd, weke Rojavayê Kurdistanê. Ji ber vê yekê em hêviya xwe biparêzin. Nana Salih kongre pêk tê, sibê pêk tê, problem jî çê nabe. Hin meselên teknîkî çêbûn roja ji bo hêjdê me hê ama ew derbas bû. Heyeta Dem Partiyê û DBP jî niha li Rojavayê Kurdistanê ne cara yekê me derbas dibin. Şûne vê derê hew jî xweş e. Mesela ji Bakurê Kurdistanê jî heyet diçin, ji Başûr jî heyet diçin. Hevdîtina Mazlûm Abdî ya li Hewlêrê çawa bû? Xweş bû ne? Vana hemî berhemên vê pêvajoyê ne, ji we re bêjim. Pêvajoyek ku li Tirkiye dest pê kiriye, yani her çend hin aliyên ne diyar hebin, aliyên ku mirov rexne bike hebe jî, berhemên pir balkêş dane. Van berhema me ro bibîne. Mesela êrişên dewleta Tirkiye li ser Rojavayê Kurdistanê sekînên ji ber çi ye? Berhema pêvajoya li Tirkiye ye. Mesela hevdîtinên di navbera Kurd û Kurd de dest pê kir, Rojavayê Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê berhema çi ye? Berhema pêvajoya li Tirkiye ye. Colanî rûnişt bi Mazlûm Abdî re ser eynî masê hin tiştî imzê kirin, berhema çi ye? A pêvajoyê ye. Amerîka ew xas bi Mazlûm Abdî re bi rojavara eleqedar dibe tîne derbasî Tirkiye kir, agirbestîlan kir ve hemî berhema pêvajoyê ye. Ya herî muhîm jî tehdîta dewleta Tirkiye li ser rojava herçend bidome jî ama sekîn ye. Ev sekana wî berhema pêvajoyê ye. Tabii em li bendê ne girtî werin berdan, girtiyên nexweş, hemî girtiyên Kurd werin berdan, em li bendê ne ku êdî xebatên ji bo dawa Kurd û Kurdistanê weke sûç neyne dîtin. Em li bendê ne ku êdî millet bikaribe îrada xwe beyan bike, di hilbijartinan de azad be. Pir tişt hene tabii em dixwazin, em li bendê ne. Em dixwazin di rêveberiya Tirkiye de cihî bigire. Yan jî mirov li Tirkiye xweser be, Bakurê Kurdistanê xweser be. Pir tişt hene tabii. Perwerdeya Bakurê Kurdistanê sedî sed dibe biguhere. Yani müfredata li Tirkiye, dîroka Tirkiye, Tirkîtiyê li Kurdistanê nikare were perwerde kirin. Nikare bibe xebata li mekteba were fêr kirin. Ji bo Bakurê Kurdistanê, ji bo zarokên Kurdan divê müfredatekî pir cuda. Coğrafya Kurdistanê tê de hebe, tarîxa Kurdistanê tê de hebe. Pirtûkên ku li Rojavayê Kurdistanê li dibistana têne fêrkirin, ew pirtûk dibe li Tirkiye, li Bakurê Kurdistanê di dibistana de werin bicihî kirin, bikevin destê mamosteyan. Wana daxwazên me ne û divê pêk werin jî. Wextê pêk neyê mana wî tune ye. Ha. Erê wala yayîna min dicemide çünkü interneta min ne baş e rast dibêjî.
گم مالات آوا و دمه از همه چند چه پیشکش کم از اینترنت خواهی سر راست کم دقیقی اینترنت ضعیفه ما بحثا بنده و تشنید کرد چند روز بری بالافرین ارتش ترکیه لهنک دورین ده نوا خاک هرم کردستان ده بلاوک به آویت بون مجوار پیشکش کرد بود دوام بلاوکان ده به زمان جدا کرمانجی ترکی بانگ لگریلا کربون کورن تسلیم ببن زکی آکتürk şevirmende ragandine ye Wezareta Parastina Türkiye'ye dibêje çima wan belavok belav kiriye mesela bê exlaqiye nuzanin belavkirina wan belavokan yani belavok belav dikin ser heremên gerîla warin teslîm bin û ev dikeve destê gundiyan jî dibêje bi armanca ku em ji wan re bibêjin tekane çare teslîmiyet e تسلیمبونا عدالت ترکیه بلاوکین کو به زمان کردی ترکی عربی هاتن آماده کردن جهوای و جبو قادم نشتجیه بونه ین رخصنه لباکور عراقی دبی معاویتنه yani dibêje bendava tişniya li başûrê Kobanê jî dibêje dibin kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk de bû pişre biryar hata dayîn yani li gorî wan dibe radestê hikûmeta Sûriyê were kirin ama ne wisa ye Hêzên eskerî ve jê vekişin ama jalî her du hêzan ve were birêve birin yani hêzên heremî hêzên Heteşê jî wê hebin hêzên Qesedê jî hebin ama wekî asayiş ama hêzên eskerî jî vê dikişin wisa bû yani normal le Musa pê hesiya bûn ama hale hazır di destê rêveberiya Xweser de ye çavkaniya enerjiyê ye ew dever îja ew ê Tirk dibêje Aktürk çavkaniyên li Sûriye yên Sûriyeyan e di vê çarçovê de rewşa radestkirina bendava tişnê ya hikûmeta nû ya Sûriye jî em ji nêz ve dişopînin çavkaniyên li Sûriye yên Sûriyeriyan e tu weke Tirk çi eleqa te pê tu çima behs dikî yani milletê Rojavayê Kurdistanê ê Sûriyeyî ninin yani di çavê wan de em dev ji wî berdin niha hevan no Hicdemîn dadgeha Cezayên ya Amedê ji ber axaftinên sala 2016 dozeke nû li hevserokê berê yê HDP Selaheddîn Demirtaş vekir. Niha di derheqê wî de derheqê Selaheddîn Demirtaş de 16 sal cezayê zindanê tê xistin. Yekem rûniştina dozê wê 28 û 24 îlona îsal çê bibe Selaheddîn Demirtaş bi 15 sal cezayê girtîgehê û her wiha qedexeya siyasî tê de risandin. 15 sal cezayê girtîgehê têr nake îja qedexeya siyasî. Çi yani Selaheddîn Demirtaş sibê du sibe ji ber zexta dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ji zindanê derkeve jî heqê wê siyasetê dimire. Yani niha dozger tiştekî wisa dixwaze di derheqê wî de. Li gorî zanyariyên de medya Tirkiyeyê de hatine belavkirin serdozgeriya Komarê ya Amedê di derbarê Selaheddîn Demirtaş de ku ji sala 2016 ve li Edirne girtiye dozeke nû vekiriye ji ber heft axaftinên cuda yên di demên cuda de kiriye di sala 2016 de başê piştî wî û îdaname jî hatiye amade kirin ji ber van heft axaftinên wî li gorî îdaname 15 sal cezayê girtîgehê û qedexeya siyasî li Demirtaş tê xwestin. Li gorî zanyariyan doznameya ku hatiye amadekirin yani îdaname jalî hicdemîn dadgeha cezayê Amedê ve hatiye qebûl kirin yekem rûniştina dozê jî wê 24 îlona 2025 pêk were yani havînê. Doza nû ya li dijî Selaheddîn Demirtaş di demekî wisa de ye ku şandeya Dem Partiyê aynı rojê bi Wezîrê Dadiyê Tirkiye Yilmaz Tunç re hevdîtin pêkanî. Di wê hevdîtinê de rewşa girtiyên siyasî yek ji mijarên serekê bû yani hemî girtiyên siyasî werin berdan. Îja hûn sextekariya dewleta Tirkiye dibînin. Mesela em dibêjin bi xêra pêvajoyê pir tiştên nû çêbûn, xweş çêbûn, tekîlê nava Kurdan baş bûn, ev hemî baş e. Ama dewleta Tirkiye gav jî navêje. Tevê ku dadgeha mafê mirovan ya Ewropayê ji Tirkiye xwestiye ku Demirtaş were berdan jî heta niha tu gav nehatiye avêtin.
İja hevanno tiştekî dijî were bêjim şandeyekê Dem Partiyê me behs kiribû li Rojavayê Kurdistanê ye. Şande ji hevserokê Partiyê Herêmên Demokratîk DBP keskîn bayindir endamê Encûmena Rêveberiya Navendî ya Partiyê Serhat Eren, Parlamenterên Dem Partiyê Saliha Aydeniz, Gülcan Kaşmaz Sayîd û Mehmet Kamaş bekti. Dem Partiyê diyar kir ku şandeya wan ji deriyê Sînoriyê Sêmalkayê derbasê Rojavayê Kurdistanê bûne. Yani ji başûrê Kurdistanê ve derbasê Rojava bûne. Mesela ji Bakur ve hêjî derbas nabin. Şande di serdana xwe de çend pêwendiyên bi aliya ra ew ê tekîlî dayne hevdîtinan çêbike li Rojavayê Kurdistanê beşdarê konferansa netewî bibe ya ku sibê pêkte. Hûn zanin Mazlûm Abdî 22 Nîsanê beyan kiribû ku konferansa netewî ya Yekîtî û Helwesta Kurdan a aliyên siyasî ya Rojavayê Kurdistanê ve 26 Mehê çêbibe yani sibê enekese û Partiyên Yekîtiya Netewî Kurd PYN'de û PYD ew jî di nava PYNK de cih digire ew pêşengî bikin ji vê konferansê re. Enekese konferans wekî gavekê giring pênasê kir. Daxwazên gelê Rojavayê Kurdistanê dibêje nîşan dide. Mafeke siyasî ye. Şandeya DBP û Dem Partiyê bi hevserokê Daireya Karê Derve ya Rêveberiya Xweser yani Wezîra Karê Derve ya Rojava İlham Ahmed re îro hevdîtinekê pêkanîn. Yani hevdîtinekî xêrhatinê ye. Heyet hatiye ji Bakurê Kurdistanê xêrhatin lê dikin. Endamên heyetê kêfxweşî xwe anî ziman. Axaftina we heye ama yani normal axaftinê nezaketê dikin. Wekî din Wezîrê Karê Derveyê Iraqê Fuad Husên ji bo xurtkirina pêwendiyên Iraq û Amerîkayê ji bo guftûgokirina mijarên herêmî li Washingtonê ye. Birayedarên Amerîkî re ew ê hevdîtinê pêk bîne. Mijarekî din Serokê Amerîkayê Donald Trump ji Vladimir Putin Serokê Rûsyayê xwest êrişên xwe li dijî Ukraynayê bide rawestandin. Ev daxwaz piştî wê hat ku Rûsya êrişê Kiyevê kir di encamê de 12 kes hatin kuştin. Piştî êrişeke mûşekî ya Rûsyayê li paytexta Ukraynayê û kuştina 12 kesan Serokê Amerîkayê Donald Trump ragihand ez bi êrişên hewayî yên Rûsyayê li ser Kiyevê kêfxweş ninim. Bêwate ye. Dema wê xirab e. Trump nivîsandiye Vladimir Putin raweste êdî bes e. Em peymana aştî çê bikin. Ev daxuyanî piştî wê yekî hat ku Serokê Ukrayna Volodymyr Zelenskî ji hevpeymanên xwe xwest ku zextî li Rûsyayê bikin da ku êrişên xwe rawestîne. Vê heftê nûnerê taybetiyê Trump Steve Witkoff li Rûsyayê wê hevdîtina pêk bîne çav li rê ye ku ew ê bi Vladimir Putin re pêşî bicive. Ji dema ku Trump vegeriya koşka spî ev cara çaram e Witkoff diçe Moskowayê. Rûsya 3 salin êrişî Ukraynayê dike li Kiyevê ku parastinekê we ya grant tê parastin bi kemanî hema her roj rastî êrişan tê dibe hedef. Wekî din ji we re bêjim ji çarşemê heta pêşemê Rûsyayê tam heftê mûşek 345 dron avêtine Ukraynayê. Di vê naberê de Rûsya beyan kir ku ew ji aştî re amade ne. Wekî mînak Wezîrê Karê Derve yê Rûsyayê Sergey Lavrov doh ji kanalekî televizyona Amerîkayê re ragihand ku Rûsya ji bo bidawîkirina şerê li Ukraynayê ji lêhevatinê re amade ye. Lavrov bi bîr xist ku Serokê Amerîkayê Donald Trump qala lihevkirinekê kiriye ew bixwe jî ji bo lihevkirinê amade ne lêbelê hîn detay hene divê ew pêşî li ser biaxivin. Wekî din îro li Moskowayê teqînekê pêk hat. Derbarê Ukraynayê de tiştekî dijî bêjim paşê ez derbasê de teqîna li Moskowayê bibim. Rûsya li gel Qirımê niha dixwaze hin herem dibin kontrola wî de bimînin. Mesela Donetsk, Luhansk, Herson, Zaporijya vana hemî bi qasî sedî 15 xaka Ukraynayê ne. Rûsya dixwaze van hereman bixebin kontrola xwe temamî dagir bike. Ev teqîna li Balaska li Moskowayê li taxa Balaska
Balaşka'ya navî. Balaşka. Evet. Komîteya Lêpirsînê a Netewî ragihand ku di encama teqînê de generalekî Rûs miriye. Bombeyekê bi destan hatiye çêkirin teqiyaye. Di derheqê bûyerê de lêpirsîn hatiye destpêkirin. Wekî din kesê ku miriye alîkarê serokê Müdüriyeta Operasyonên Giştî ya Fermandariya Giştî ya Hêzên Çekdar yên Rûs e, navî wî jî General Yaroslav Moskalyk e. Saziya medyaya ya Rûs baza ku li nava Hêzên Ewlekariya Rûs çavkaniya xwe heye diyar kir bombeya li wesayîta parkirî hatibû bicihkirin di dema derbasbûna general de ji dûr vê hatiye teqandin. Yani di şive suîqastekî bi zanebûn hatiye bicihkirin. Ev li aliyekî balafirên şer yên artêşa Amerîkayê li Yemenê xist. 6 êrişên hewayî pêkanî. Li gorî çavkaniyên herêmî 6 êrişên hewayî yên cuda pêk hatine. Di daxuyaniya fermî ya li ser kuştiyan zirarê maddî yani di derbarê mirî û zirarê maddî de heta niha daxuyanî nehatine dayîn. Nûçeyekî di televizyona El Meserîye ya Husyan de hatiye weşandin. Artêşa Amerîkayê 4 êrişên hewayî pêkanîne li navçeya Medgelê ya Marîbê. 2 êrişên hewayî jî li navçeya Herf Sûfiyanê a Emranê pêkanîne. Piştî êrişan tuagahî li ser hejmara kuştî û birîndaran nehatiye dayîn. Husyan di daxuyaniya xwe ya heftê adarê de ragihandibû ew 4 rojan dem didin İsraîlê destûrê bide ku alîkarî bikevin Xezayê. Eger nebe ew ê êrişên xwe yên li deryayê yên li dijî İsraîlê bidomîne. Donald Trump jî çi gotibû 15 adarê di tora civakî çi gotibû êrişeke mezin a li dijî Husyan em ê bidin destpêkirin. Gotibû Donald Trump. Ji 15 adarê ve Amerîkayê zêdetirê 1000 êrişên hewayî pêkanîne li Yemenê. Di encama van êrişan de 217 kes hatine kuştin, piraniya wan jin û zarok in. 436 kes jî birîndar in. Yani hûn dibînin şer û pevçûn li dunyayê dewam dike. Divê em bînin bîra xwe, yan jî ez bînim bîra we, nizanim midî hûn zanin. Bi şer û pevçûnê mirov tenê kîn û nefretê kûr dike. Neteweyên baqil daîma hewl didin meselê xwe bi rêyên diyalogê bi siyasetê hel bikin. Yani em mesela me û Kurd û Tirka jî wisa ye. Em çi qas li hev bixin bi eskerî û bi şer û bi sîleh û bi çekdarî kîn û nefreta me ya li hember hevû de ew qasa kûr dibe. Yani em encam bi dest naxin. Mesela binêrin ji 15 Sibatê vir ve hinkî Rêzdar Öcalan peyama xweşandiye derve encamên pir ecêb ku mijwara ji Martin derketin holê. Li Kurdistanê kêm însan têne kuştin ama li gel wê êrişên dewleta Tirkî didomin jî ya. Mesela bifikirin ku dewleta Tirkiye li gorî pêvajoyê tevgeriyaba êrişê xwe deba seknandin tiştekî süper serkeftî derdiket holê. Yani bifikirin ji 15 Sibatê vir ve tabii 27 Sibatî bû ama ne mesele ye. Tekiliyên siyasî ên di nava Kurdan de bi tena serê xwe berhemekî pir mihîm e. Hevan ez hema li peyamê we binêrim ez paşê xatir ji we bixwazim. Du çend deqeyên dawî hebin ya zû de me bi ronî rihara bername çê nekiriye ez ê çêkim. İşev eger firsend bibînim ez ê îşev çêkim nebe sibê du sibê nava rojê de pardon nava heftê de em ê tiştê xweş çêkim. Hevan no mala we ava yani ez ê hol bidim meselê xwe teknîkî hel bikim û deng û mîkrofon û kamera û înternet temam e. Ka ez nûçeyên deqeya dawî jî binêrim
Yani do mecbura baskır bu. Festivala filman le London'e didome. Festivala filman le Düsseldorf'e heye ew jî didome. Wekî din çend konferansê me ziman hene li Dresdenê, bajarekî Almanya. Yani em hatin vexwendin ama em nikarin biçin. Mixabin. Temame tiştekî xerîb. Nûçên nû hene tabii ama wisa tiştekî xerîb ku merû bikaribe ji we re pêşkêş bike. Serokê Dezgehê Stixbaratê ya Iraqê gihîştiye Şamê ji xwe re hevdîtinan pêk dînin. Tiştê wisa yani. Tiştê pir nemîhîm in. Qeza bela hene, trafîk hene. Hevdîtinên dîplomatîk pir zêde ne va rojan. Yani mesela hatina Wezîrê Karê Derve Fransayê a Hewlêrê pir mîhîm bû. Mazlûm Ebdî û İlham Ehmed li wê derê bûn. Wana hemî wê encamê xwe bidin başê. Hêdî hêdî. Bi hêviya rojê xweş azad, xatirê we hevandino. Dem baş.